Mela Hisênê Bizgûrî ku bi navê Seydayê Keleş navdar e, herêma helbesta kurdî ya klasîk e. Bi hestên xwe yên nazik, mûmên geş ji ciyekî berfireh re bi helbestên xwe vêxistin û karîbû şoreşekê di nava helbesta kurdî de lidarxîne. Keleş ji dayikbûyê gundê Bizgûrî ya ser bi parêzgeha Mêrdîna Bakurê Kurdistanê ve di sala 1933 de hatiye dunyê û di temeneke pir piçûk de ku temenê wî deh salî bû berê xwe da Rojavayê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê dest bi jiyaneke nû dike û fêrî xwendinê dibe. Piştî wê bi çend salan ew û helbestvanê Kurd Cegerxwîn hev nas kirin û helbestvanê Kurd Cegerxwîn bandora wî ya rasterast li ser Seydayê Keleş hebû ku şîret di warê helbestê de lê dikir û têbîniyên xwe jê re digotin. Ka wê çi bibî ger ku em doza xwe bibin ser Cîhan xera nabe û naçîn dibe zulalê. Di sala 1950 de Seydayê Keleş derbasî warê helbestê bû. Ji dîwanên wî yên çapkirî Em û Dijmin, Rêka Gel, Derdê Milet, Ronahî, Xebat, Helepçe, gotinên bav û kalan. Berzanî serî rake li kurdên xwe binêre. Ev rengê ku em tê de ne wer vê bibijêre. Em hev dikujin bend û qayîşan dikişînin. Dijmin dikenin me li hev dikin kêr û penêre. Seydayê Keleş hejmarek ji xelat di jiyana xwe de wergirtin wekû rêzgirtin ji berhemên wî re. Ji wan xelatan, di sala 2001 de xelata Mehrecana Helbesta Kurdî li Sûriyê ya nehemîn wergirt. Di nûzdehê Kanûna Yekem a sala 2002 de xelata Seydayê Cegerxwîn a yekemîn wergirt. Navê wî bi helbesta kurdî ve hatiye girêdan ku bi helbestên xwe bû yek ji navdartirîn helbestvan. Gerdena nazik ji rêhanê nede ber pencerê, bejn û bala tey tenik tirsim belak jê re derê. Zilf û xalan tu veşêre, ebrû çavan bernede, nabî kes vana bibînî û. Di hejdehê Hezîrana 2007 de demijmêr di wê sibehê di mala xwe de li bajarê Qamişlo di temenê 77 salî de Seydayê Keleş çavên xwe danî li ser hev û nema vekirin û li goristana Qidûrbekê bi xakê hate spartin. Hemû mirov çaverêya rojekî dikin ku wê tê de bin xakeke sar de bê can bêne bin ax kirin. Lê hemû mirov bi wê yekê navên wan li dinyayê nayîne birîn ji ber ku kesê li dûv xwe berhemeke zêrîn bihêle tu carî namire û Seydayê Keleş yek ji nemiraye.